Silav û dem baş bîner hêja bîneran xweş TV ev dema û hemî demin hewe bi xêr û xweşî û şadî bin û ciwantirên rêz û silavan ji xwişka xwe Siham Abdullah qebîl bikin. Bîneran ev e carek dî îvara badînan di xizmeta heweyên bi rêz û xweş TV de ye. Hêvîdar im babetê ev rike ku me bo hewe terxan kiriye cihê razamendiya heweyên hêja û xweş TV biten. Helbet em hemî dizanin komelek sendîka li Herêma Kurdistanê hene û her sendîkayek bi navekê dibêjin sendîka parêzeran, sendîka mamosteyan, sendîka kirêkaran. Yanî em bijîn her tex û çînekê sendîkayek bi xwe deyne û sendîka jî berevanî ji mafê wan dikin. Vêca heta çendê ew sendîka serkeftiye ku mafê wan diparêzit, Ew bi wî sendîkayê vedigerin. Em evroke dê li ser sendîkayekê axivin yan jî em bêjin me sendîkayekê mêvan kirî belkî heta niha me mêvandariya wê nekiribit yan jî me kiribitin me ji bîr kiribitin. Lê em ê dîsa behsa mafên texekê dîkin ku gelek giring e îro em behs bikin wan jî gazindê dixwe hene û divên bi rêka şaşa badînan sat û îvara badînan gazindê dixwe bigihînin vê sendîkayê. Sendîka Evrika ji me mêvan kirî Sendîka Veguhastinê li parêzgeha Duhokê. Mêvanê me ye rêzdar Berêz Mihemed Mihemed Selîm Serokê Sendîkaya Veguhastinê li Duhokê ye. Berêz gele bi xêr hatî bo Îvara Badînan. Gelek memnûn Îvara Badînan xweş spas gelek memnûn. Gele bi xêr hatî. Spas gelek memnûn. Destpêkê heke tu bo me sendîkaya xwe pênase bikî, sendîkaya veguhastinê ji bo çi hatiye damezrandin û merema wê çi bî, armancên wê çi ne? Sendîka me sendîka kirêkarê di veguhastinê û ragihandinê ne, gihandinê ne. Sendîka me piştevana şofêrî ye û arîşêtwana hemî gava em dîçonê li pişt arîşêtwan kên em hemî gava piştevanên bo şofêrê taxê şofêra. Me sendîka me pêk hatiye çend taxek ew diyeka ku neql bariyan bêjinê ewa şofêrê neql barî ya mewana ya behrî wek muariza me lijnayê pêşengat muariza me lijneyê teyn ew mektebê şofêra telimînin em piştevanê şofêrî ne em yanî em Dîfaî şofêrî dikin. Belê. Şofêr bi giştî hemî şofêra hîn piştevaniyê dikin? Evet. Bê ferq û cudahî? Ev xwe evet endamên me taban em pitir piştevanê diwanîn. Bes def me şofêr her şofêr e. Em piştevaniya şofêrê xirek dikin. Ew ê nasnama şofêrê hebîtin ya şofêrî hebîtin ne xisasiyet umumî em piştevaniyê dikin. Tenê umumî? Şofêrê heye taybet, şofêrê heye Belê. Yê neferatîn dibe em yê em piştevanê şofêrê umumî ne ne taybet. Hîn bes tenê piştevaniya wan dikin. Belê, ew ê çolî. Belê. Baş e bû tenê piştevaniya dikin ew şofêrê dî heker hatin dev hewa û bî endam dev te li sendîkaya hewa her dîsa piştevanî dikin. Em teamulê gel îcaze dikin. Em em teamulê gel şofêrî dikin. Ew ê îcaza umumî hebîtin. Em piştevanê wan în. Ew ê sara taybet e bîn em ne piştevan în. Belê yanî em çi bijin ew ku karê psiyarê Belê ew karê psiyarê dikit em piştevaniya wî ne. Belê. Zor baş e. Kengê hîn bine piştevan yan kengê çi demekê hîn hewara wan çin yan ew di hewara xwe gehînine hewe çi kêşeyekê de hîn piştevaniyê lê dikin? Kêşeyeka şofêrî hebîtin û kêşa xwe bîn ber destê me em piştevaniya wan în. Em her ciheke bit her daireke bit her erdeke bit em çin piştevanî lê dikin. Baş. Heta niha me zaniye ku şofêrê me tenê sendîkayekê heye ku berevanî ji mafê wan bikin. Çi rêkê dî nînin ku wekî bêjin bo wan bête tomarkirin xizmeta wan yan jî bête bo wan bête hesabkirin. Dema şofêr tûşî rûdanekê dibitin hîn wî demî çi dikin bo û endam li dev hewe weyê nivîsî û çend sal endamê hewe ye û hîn bêjin em Berevaniyê ji mafê dikin. Vî demî hîn çawa dîv çûnê lîf rêdana wî dikin. Ew şofêrê rêdana wî bo çêr bîtin. Belê. Ew tê de dev me ke şofêrê me endamê me bîtin. Em ewilin wek harîkariyekê deynê. Em wextê çîn seradanê ew dî dikin, em harîkariya wî dikin. Bes nû ke hêşta çi qanûn nînin bo şofêrî wekî berîngê zaman hebû. Qanûna ew diya biga me daxwaz kirî ji hikûmeta xwe nû ke cem daxwaz kên ku qanûneka nî bo şofêrî bi derexîtin. Em me me daxwaz ewa kirî ji perlemanî ku qanûnekî derexî. Wekî qanûn emel bo emilanî ke hemî hayî bes bo şofêrî nîne. Niger bêjtin her kirêkarek bîtin, erdekî şol ketin, ew kirêkar bê bide zeman kirin. Belê. Bes şofêr ew xudanê şolî ye jî û şofêr e jî. Vêt ew biçitin. Xwe bikete xudanê karî jî û zemana xwe bidetin. Heta nike şofêrê me hêşta ew we eybo çênebûye ew çi zemana xwe wene bidetin. Temen çinku. Şola xwe nizanîtin. Heke zaman. Bes te got yasa nîne yanî bi cewdê Erê bes yasa yasa qanûn emel e qanûn emel bêjtin. Eger kirêkarek li erdekî şol ketin ew dê te zemankirin li wî erdî. Yanî dê wî erdî cihê xudankarî xudankar heye wê erdê lê şol ketin. Bes şofêrê çi xudankar nîne. Çimku şofêr bîte xudankar jî û kirêkar e jî. Yani Mesela ser kirêkar e jî. Wek kirêkar çû ke wî demî pêtivî sendîkaka veguhastinê nebî de hema çi sendîka kirêkar e. Sendîka kirêkar e hey. Bes vî gavê ew şofêr e û te sendîka wê hey sendîka Bele Elmanê bigo ez bigo me talebeş hikmetî perlemanê kirî me jê taleb kirî ku qanûnekî derêxin bo şofêrî. Û em ê li hîvya wê qanûnê. Nike serşokên qanûnekî bo şofêrî jî derêxin. Yasayeka yasayekî bo şofêrî jî derêxin. Bele. Ew yasa çawa yanî we projek teqdîm kiriye bo hikûmetê? Me projekê bo mekteb tenzîya xwe tevdî kirî wan jî bo hikûmetê û bo ya qanûn ku bo perleman ya qedim kir ku qanûnek bo şofêrî derkevîtin. We we çi tê de nivîs yanî wesa qanûn çi çi tê de hebe? Xal û nuqatê wê çi bin? Nûke me teleb kir zemana şofêrî. Zemana şofêrî. Wextê şofêr hadîseyek bide bi serî bêten. Nûke biga bi kirêkarek bête zeman kirin, rojekê bide zeman kirin, roja dî xwe dê neketin, emelek lê bidin ew dê teqaud bi derkevîtin. Bes heta nûke ew qanûn bo şofêrî nîne. Nûke me ewa teleb kirî. Wextê qanûnek bo şofêrî derkevîtin, zeman bête zeman kirin, xwe dê neket, emelek şofêrî bide ew mafî wî berze nebîtin. Nûke me ew bo şofêrî teleb kirî. Belê. Em ê pê ve nike. Berî nika dîv çi yasakên rêve çûn? Yasaka li Iraq belê. Yasa 52 ye rêve çîtin. Em ê dîv çîn yasa 1987 Yasaka Iraqê ke Yasaka Iraqê ya berê ye. Heta nika dîv qanûn çîn. Hêşta ew qanûn bedil nebûye. Nike nike serşokên ew qanûn bedil bîtin. Ew yasa çi dibêje yanî ça mafê yanî zaman îctîmaî hebî bû yanî jiyana wî temînê dikiriya şofêrî. Nike ew qanûna nîqabî em ê dîfê çîn. Nike hêşta çi zaman berî hingê hebû bo zaman bo şofêrî manê berî hingê hebû zaman hebû şofêrî bes vêga piştî hingê ew zaman nemaye. Nike Bes her hîn dîfê qanûna Iraqî çin yanî ew qanûna Iraqî zaman tê qanûna Iraqî qanûna nîqabata ser em ê çîn. Qanûna ew dîtin. Hingê ew qanûn zaman piştî hingê lexwe bebû. Berî hingê amil hemî amil bû. Ew piştî hingê mana qiyada sewre ew hemî bedel kir hemî kirine muwazif. Wextê kirine muwazif ew zaman namîn çunke muwazif e. Bes nûke em qutaal xas em gel qutaal xas şol dikin. Nûke em ê taleb bikin ku qanûnek derkevî bo zamana şofêrî. Belê. Me ew taleba me kirî. Bo şofêrên ku wek kar. Qutaal xas ê wek karî. Qutaat karî dikin bele. Zor baş e. Hindek şofêrê dî jî heyîn ser dezgahên hikûmî ne û ew jî wekî bijin kar dikin. We ew jî ser her we vene hîn jî dî ew hema ew ew bîte muwazif. Ew bî muwazif. We şola pînîne. Ew me şola pînîne. Em bes gelî dikin ew karê xas. Yani ew bi kertê taybet. Ew bi kertê de bişker boy bayê bi xwe çey şoket bi aile xwe pê xwe dan ketin. Zor baş e. Me raportekê hey em ê beref raporta xwe çin ka bizanin birayê me yên şofêr daxwazî wan çi ne ew çi dibêjin vê raportê de piştî raportê dîsa em ê kî bijin peywendiya jî wergirin ka bînerê têje çi pirsyarek heye û di berdewamî din îvara badînan kerem bikin. Garajı بچێ هە باشە بەسێ سێمێلێ یەکجاری هەما گاجە سێمێلێ یا بی صناعە گەڕێت ئاڤێ تێدانا ئەمە چاوی خۆ ببینن ئەرێ والله یا بێگا ڕافێت سێمێلێ تێژ دەر بارد کرد نەت گەراجیدا نەفەرە چێ بێت گەراجێدا. Rastî geraca me gelekê teng e. Sarêt xusûsî zêde daxil dikin. Cihê me berteng bûye. Em hêvîdarîn elacek bo me lê bête kirin. Taksî rêjeka yekcar mezin daxil dibin. Heke bêne rasandin gele baş. Serûberê şar'ê me Duhokê gelek tengên û teksî mişen ew sare ji hemî corat mişen e. Û çi erdê tu biçiye taseka danayî ne sifxek lê daye ne mirov dibînê te ve tasaya xwedê neke jinkeka bi hemle digel mirovî bît xwedê hemle wê biçikê wê çû. Em bi hemî rêka tênê çi îstîfade nîne. Nema ve tu gera cî dibînî sarêt me xir wê te ji derve û sarêt xisûsiyet nav me de kes me çi kes kesê nageyît. Taybet li geraca me gelek îzdiham heye. Sarêt xisûsî çi halî bo me nahêlin. Wek em wek em şofêrê em şol dikin. Cadêt me gelek bertengav in. Taksî gelek yanî îzhaca me dikin. Taksî bireka zor ya bajêre me de. Gazindêr me gelek in bo taksiyê. Gazindêr me yekî muwazifê li gel meşûl kê gavkê em 75 sayiq li vêrê em 20 sayiq bê ratibin. Yê kêm jî ratibê wî milyonek e. Yanî îtfaiye, mirore, polîse hemî li gel me şûlê dikin. Me çi şûlê dî nînin. Şûlê me bes taksî ye. Em hêvîdar in cenabê sendîkayê yanî bo me tiştekê biket. Xwe tiştekê bo me naket. Ne bo me her heyf her salan em ê 15 hezara dê nîqabê. Yanî bila vê muwazif ratibê xwe yê hey meylunek û tiştekê te bila şûl neke teksî. Ne daî ye. Yanî yê gavkê min 500 hezara ez wergirim ez şûl nakim teksî. Bajar tijî teksî bû em hez keyin em adî hikmet daxil neket. Ev ê tatîn bes in û zêde ne jî bi Xwedê. Xweda me ev ê li xeta em neçin biçin erdekî şûl keyin. Ey neferekî sîkê be barojkê saetek diriz dê çît. Em ê be bi cawekî dî jî nîvek barabtir muwazif in. Me çi ratib nîn û em hema pîviya teksiyê ve. Sibayê bi demî, Xwedê sibayê emelekî kiş me bêt, hema em dê ji kîsê xwe çîn. Mele bîneran dubare silav li hewa bin. Helbet babetê me ev rûke li ser sendîka veguhastinê ye kanê çawa mafên van şofêra şofêrên berêz diparêzitin. Helbet me ew raporta jî dît ku hindek şofêran gileyîka zinde hebîn. Mêvanê me jî kak Mihemed Mihemed Selîm e ku ka ew dê bersiva van bînera çawa dida yan jî bijîn evê di raportê de. Tu çi dibêjî bo gazindet wan a? Ew gazinda be ya ewlî ya ew şofêrê Belê. behsê gerajê Sêmêlê Gerajê dikin. dike diyar e hind Behsê geleka gerajê yan gerajê Sêmêlê ewlî dike. Ku wê li gerajê Sêmêlê sînaet ya tê be û ya wan jî. Berî çend ew arîşeya hatiye ber destê min ku lijnek me heye ya Sêmêlê jî lijna nûnerê me li jî veguhastinê li Sêmêlê jî her qezayekê me lijnek heye. Ew ev gazinda bo me kirî. Min ya gotiye çend ez ê me defî û diçine dev cenabê qaymeqamî. Ew gorepan an dê bo şofêra bîtin an dê bo sînaê bîtin. Em ê ser şolkên ku dê çîne wê dê wê çareser kin. Em dê îkla kin an dê bo me bîtin an bo bîtin. Ser babetê duê her şofêrê gerajê şoreş. Bes çi lê hat yanî babet nûke. Me ya got me kitabek da Semîrê kî ve maye. Me kitabek dayê û ez xwe jî dê me nêre sibayê zû xwe biçime wêrê. We gehanda kî ve gazinde? Yê çûya ber destê qaymeqamî. Qaymeqamî Ez xwe jî dê çime wêrê. Ku wêrê an dê bo şofêra bîtin an dê bo sînaê bîtin. Dê îkla bîtin. Yanî vê kare çi dê çi lê kin dê îkla kin. Gazinê dî yê şofêrê Pira şoreş. Belê. Ew rast bêjin. Ku ev ne saleke du ev sê çar saleke em ê vê arîşê ve. Exîr tişt exîr îctîma berî çend deme li koşka qaymeqamiyê kirî. Gel berenderî û gel cenabê nûnerê şarewaniyê bû gel cenabê qaymeqamî. Me exîr ew dî me got an dê bo şofêrê nefera bîtin an dê bo Teksî bî, yê xisûsî bîtin, yê taybet bîtin. Nike axir tişt me wa gotî berê çend e qaymeqamiya gotî xwe li me bigirin ez ê gel canan vê parêzgehê jî axivitîm ew dê îkla bîtin. An dê bo me bît an dê bo wan bîtin. Li wextê bo şofêrê yê emûmî bûn yê nefera tînûn bin ew dê wî cihê wan berfireh bîtin. Horî wan ew bû. Baş eger hat û bûyê xisûsiya dê ew kî ve çi? Ne vê zamanê ew ew geraşê çêkirî bû Nefera ku nefera bîna. Yani geraça bû çêkirinê bû siyaret siyaret nefera. Nefera û bû nefera. Nuke arîşek navbeyna berenderî û şarewanê de hey. Ewana xisûsiya çinde cure ber mişkilekana beyna wan hev dada. Eger ew arîşe safî bû me ya gotî an dê bo me bîtin an dê bo sewarê taybet bîtin. Eger bo şofêrên me ma dê cêwan berfireh bîtin. Ew biraderê dî ew ê gotî nîvek muwazif in dê gel me şol kin. Temen em sendîka em bêm em ne perlemanîn û em ne encûmenê wezîrane jî. Ev me jî ya taleb kirî perlemanî vêt ew Ew dê ji perlemanê derkevîtin ku bêjin şofêrî ew şofêrê sol kir dê bes ew bîtin neyê muwazif bîtin. Wextê qanînek ji perlemanî derket wê gavê em xwe nahelîn ew şol ketin. Bes nû ke çi qanîn nedekin ji perlemanî ne ez û ne dara hevno çonê em neçên bêjînê çênav tu pajî. Çimku îla evê perleman qirarê pê biderexîtin. Ew jî denike bêjîn çênavê şol ketin nefsî sayiqî dê bêjtin pa ratibê min 200 hezar e pa dê werin ewlê min xwe dan kin. Ew nabêjin ratibê min milyonek an milyonek jî dibêjin ratibê min 200 hezar e 300 hezar e werin ewlê min xwe dan kin. Bêtin ew perleman qirarekê derexînin. Ew taleb jî me ji perlemanê kirî. Ku bêjin eda ew serî naxwe ew qirarekê derexin. Baş e. Di peywendiyê wergirim Kak Cemal gir me bizanim ew çi dibêjit. Kak Cemal kerem ke. Êvar baş. Êvar baş ser çava. Belê ez xêratina mêvanê wê dikim berpirsê sendîka veguhastinê. Gelek spas. Du sê pisyara girîng yek jê me hez kir wekî tu ji te ber berçav bin bo hatinçûnê jî yanû li wir bacîrek betang ez hez dikim heke teksî hemû wana ev pisyarên piçûk da li ser wekî bêjin jîngeh bête parastin û paqijî tê de hebin û da ji ber îzdîhamê jî hatinçûnê da ev seyarên mezin gelek nekevine serî yanû heke teksî ev seyarên piçûk wana ne ev hecmê Ev seyarên piçûk yanû wekî dibînî li gelek dewleta dibî meselen dibîjin hind wan erda hindek cana seyarên piçûktir bi teyn û teksiyê çiku daxilî ye yan bo hatin û çûna daxilî ye û pisyarên ya dû Belê. heba yan girtinî neqabek neqabek heba mazanî heka xelkê bi edrî meselen bo vê menteqa bi edrî û berdereşî û vê reqê yan neqabek heba neferê wan wêrê bûbane ne her bên ser şer'ê û twekî Ew zanit ev overpasa niho ya beroj ya cumahî ya bêsirî em hemû vê Belê. Spasiya dikin. Zor spas bo te ji kak Cemal. Kekê serbest fermo. Şev baş. Şev baş ser çava. Pîrozbaya bernamekin bernamekê serkeftiye rastî. Gelek spas. Sebaret va pisyaro ez xwe amil im ez çime amiliyê. Belê. Min berî nûke îcaza umûmî hebû. Daira mirorê mefrezekê daşt min xwend û gota min gotî bû te îcaza umûmî çênabî. Şîndî kire xisûsî xisûsî jî berî çend rojekê ji min stand gota min bû te ew jî çênabî lê bû te keyna hema otomatîk. Û ez çima nojdarî doxtorî dey nekiriye. Doxtor dişta min ratibî em gote wekî ratibê dikê me endama gote em gote naçêkein tu yê direstî. Daira min roj dişta min gote çê nabî. Yani ez şwêrê jî ma şwêrê jî kirim. Îca sebaret van ev ciya ka em nizanin ka eger doxtorên eger daira mirorin e rastî heqê me hema îca neke. Baş e, daira mirorê bo çî bişte te bo te çê nabit? Bo çî îcaza te ji te seheb kirin? Dişta min tu kêm endamî û doktor bîj tu Kêm endam. Weraqa doktorî daxivîtin ji ew yani ji ev sê icaze ji min standin. Sê icaze ev sala de ji min standin. Î babo min li pêş çavê tu ana ez ji me sara ew dîda madem yasa husa ye dibêjin ewana gotina min gotî yasa ka hey ji vana nagirî. Ê baş e babo madem yasa babo jî pêş çavê zabitî ez ji me sara ew dîda û min aha ji tî dey nekir. Û muneve jî ba ba heqê me berze kirin lêre. Belê. Baş e kak Serbest tu endamî di sendîkaya veguhastinê de? Na bi xwedê em ne ez sendîka nîm. Ez ez çima kirêkarî ez amil im. Nûka tu amilî bi xwe dikî? Erê wala ma ez îcaze ji min stand ez neşim bi xwe çi çolê bikim. Ez çima amiliyê. Belê. Baş e kak Serbest zor spas bo peywendiya te û dê bizanin ka kak Mihemed dê çi bersiva te didin. Belê em ê kak Şivanî ji wergirim bizanin kak Şivanî çi pirsyar hene. Kak Şivan kerem ke. Elo merhaba bira. Merhaba serçava. Serhana Seydayê dikin. Sax bî serçava. Bira me mektebê Duhokê de nivîsînge. Belê. Me ha cazid me mekteba nînakin dibêjin ji ber ku geracê hey em jî yekî bijin belkî 200 300 sayeq ne min mekteba xwe şûl dikin em feqîrin kirêdarin meselen qebîl nakin em bijin mektebê xwe ezil dikin û îcazet nînakin û Bavcan kî ve çima pê çênabit em xeta dikirin. Ya rê li ba me vase şem qebîl nakin ez bibîn mektebê xwe ez bikin em îcar tewenî nakin û heta muhafız qirarê bidit û em jî seva şer'a pêncî seherê çine. Ser şerayê bi xwe heta nîvro bar dikin bo Erbîlê û Silêmaniyê were qebîl nakin dibêjin lazim kim çine gerajê me dibê çine me xetî kirin di defterê dolarî. Belê. Mektebê te bo çî dê rakin yanî ketine ber cihekê yan dê li wêrê bite cade yanê. Nexêr nexêr neketine ber çi ciha bira bes hema êdî dibêjin em îcarê tewenî nakin belkî gerajê hey. Ji kam çi bikin bace me yê teksîya me bi xwe baceyê çêkirin em ê emûla xwe didin û Her roj asayîşê din bijin bira ragin mektebê xwe ji bêrê bo ser şerayê herine mektebê xwe ve û ji ber ku ew dîna xebsê dixine ser şerayê. Wa bo îcazî mekteba nîkin me mektebê vekirîn her mektebê 40 50 siyareyê li mekteba hen û gidî çêtir e ji bo siyara aila çin û hatinê. Belê. Baş e. Zor spas kak Şivan. Peyama te jî geheşt. Dest xweş. Medîna li gel me. Fermo Medîna. Medîna. Wasa diyara gel me nema. Baş e. Bu Cemalî tu çi dibêjî kak Mihemed? Bo psiyarawîn Ya bo Edlê bîya tu gotî ez hez kim hemî siyarê bibinê biçîk. Me lijna niqabiya il Şêxan. Ew lijne tabi'ê bo Edlê jî tabi'ê wan e. Û gorapan jî ya il Şêxan jî bi gavê em ê gorapanek wan hebû eda bi gavê jî we gel bûn ke em ê Gel wana gel qaymeqamê wê lê gorepan lê zivrîn nebe. Wek ew bêjtin em li derê Gorepana wan çi la Ya şêxan dinin ke lê zivrîn nebe. Dê bo denebê dê gorepanê bo çêkin. Ku ew bêjtin jî gorepan me îno nîqabe gorepana şoreş temen saret derve jê lê heyn û nav xwe jê lê heyn. Kay cemala bila bên taleb ken Heger me bi gorepanek çêne me nedanine cihekî bila wî gaz daş sendîkayê bikin. Bes wextê wextê şofêrê ba edrê wî çêxan wê menteqê bo min derê gumirka bi rastin ma û sendîkarê çi çilê ketin. Bila bên xwe taleb bikin. Ew xwe wan cih heye bes ew ew çi newêrê. Hey gorepan hay bes ew çi newêrê. Ew ev ew newêt ne şer'î. Yani hema çi newêrê nefera bar keno çin. Nikevi gavi hemle. Çawa ne şer'î yani bijîn ne tu xetîne. Ne tu xetîne taban Kurd me hay Dara muhasara da bo kartekî bo çêdiketin. Em bo heviyekî çêtîne sendîkayê bo formekî dadgirîn. Belê. Û cihî jî em deynê gorepana hayê wan hêla dê hêla wî deynê. Bes eger ew neyet pisyar ketin, neyetin teleb kin wan bî çawa deynê. Belê. Belê ew Kak Salim dê wergerim paş dê bersiva Kak Serbestî dîn. Kak Salim kerem ke. Merhaba Xweşkasiyan. Merhaba serçeva. Xêra nêzane te dikim. Gelek spas. Xweşkasiyan gotî gerajek nîne ya Şêxan. Bes pirsyara min ava ye. Çawa geraj nîne nav Şêxan? Geraj nîne Şêxan. Em têne dok em têne ser şareha. Nîne li Şêxan. Baş. Zor spas bo te jî kak Salim. Wisa diyar e gulê biya te peywendî girî geraj nîne Şêxan. Gerajê Şêxan nuke jê wegir bû. Ebe berî vî gavî geraj nebû. Jê weg bes nuke. Berî nuke geraç hebî hat jê wergirdin. Geraç hebû jê wegir bû. Kê jê wergirt kê bir? Be şarewanî niza hindek çûmine tê da jê we. Bes vê gavê. Kirine çi cihê wê? Berî vî gavê niza muqawela kirine çêt xwe kirine tê be. Nukeyê xalî kirî. Nukeyê Ew cih neyê hikûmî bî, neyê hikûmetê bî? Gerajê hikûmî û besmanê şêxan. Belê. Her du hikûmet lê bûn. Ya me jî lê bû ya. Ê cekî ji hikûmetê tecawuz kir û çû kire cihê ew Nuke hema manê tu zanî beralayî bû piştî ew diyem harekî bi xwe cihê gir bû. Bes nuke ew geraj dê zivrî te ve bû sendîkayê, sendîka me ya şêxan. Ew geraj dê li wê rê vekin. Ya duwêkê jî manê ewlê min gotî bila kak Salim jî bêtin. Siway bêre def me bi xwe talebekê bînin çika çend şofêr in. Em dê gorepanekê li duwêkê jî deynê. Xetekî xwe li dogê deyne bo şêxan bar ketin. Gele baş e. Kak Cemal ev e. Bila bide dev me sibayî taleb ket ka çend in em dideynê. Zor baş e. Kak Hesên el gel me. Fermo Kak Hesên. Kak Hesên. Alo. Fermo. Merhaba İvara baş. İvar baş serçava. Xêratna me van te dikin. Gelek spas. Derbarey min pirsiyarek derbarey rolê sendîkê. Belê. Sendîka kirêkara gelek bizava bo bo xizmeta kirêkara bo hemî texat. Taybet yani min de gozbe ser şofêr şofêr wî demî tên sendîka gozbê xwe tinin dema ku wezîfe bidin. Ama sendîka herdem karê wê karê berevanî Kirêkarî û mafê parastin hemî mafa taybet berê min te guhaz nebî tunu pirê bar hemgir heve hemî erkê sendîkayê bî taybet sendîka xwe guhastin li parêzgeha Dûrcê ev dest keve dest xwe beyna. Bes em hêvî dikin ku şofêr her texekê hebe tê kirêkara. Bêtin formayeke xwe dagirin, pênaseyekê çêkibin, bibin endam ji sendîkayê de da pitir wekû senga sendîkayê mesir lê bêtin. Her wisa wacibê sendîkayê jî eşin ve wekû ez pê dizanim berevaniyê ji kêrêkayê dikit heger endam bit yan neku endam bibin. Min pêzanîn li ser vê çendê hey û destê wan xweş û spasiya we dikim. Bimînin xêr. Zor spas kak Hesên dest xoş bo te jî. Başa me kak Cemal me gotê seredana hewa bike tu kalkî ve dibit hîndê bûyî cîçikin û şêxan jî bi zîtirîn wext dê geraj bit. Dê geraca wan dirist bîtin. A yanî kengê em şên bêjin dê şêxan geraca wê çêbit. Hema dê çê bîtin yanî bê me de zîtirîn wext dê çê bîtin yanî van Zîtirîn wext başa. Hêvîdarim heke çêbî peywendî me ve bikin ev şêxan bijne me geraca me çêbî de ku me jî ha jî hebit ka cê ew mêvanê me wextê behsa tiştekê dikin ka aya ew tişt hate çêkirin ya nehate çêkirin yan hate cêbecîkirin bi wan ya ne. Kak Serbetî jî serbest behsa hindê kir ku îcaza wî jê standî ji emûmî kirine xusûsî ji xusûsî jî gotî here vê cevî gavê kêrê kar e. Nizam me kak Serbest wekî taxit. Belê. Ez têne nûza axivina wî Ewî gotî li mirorî îcaza min seheb kir. Belê. Ve çûme dev doktora jî ya gotiya min tu ne miewqî. Bes li bêjit li wê dibêjine min kêm endamê. Kaş serbest bila bête dev me sendîkayê. Ka arîşa wî çi ye? Belê. Eger çi arîşe nebin û çi ew ne ez xwedê gel çime dev midîr mirorî ka wî çi arîş ez bo çareser kim. Gele baş. Bila bête dev me ka arîşa wî çi ye? Bes eger yê miewqî bîtin Hende qanîn mewqê qanûnê teynin. Bêj te te ewilî dê îcaza emamî jî wegîn dê xisûsî deyinê. Piştî hingê ke neşiya dê sare îcaza sareka mewqiyê denê. Eger her neşiya dê îcazê sehb ken. Eger gay serbest lijna tibî negot bîte tu mewqî bila bêde def me. Ez xwe rê diyar çime def me dînim rorî. Zor baş e. Kak Serbest. Ez wa'dî demek kak Serbest ez xwe diyar biçim. Zor baş e kak Serbest ez hîvîdarim te jî ha jî hebe tu jî seredana kak Mihemedî bikî û da dîvçûnê li dîvkêşa te bikitin. Peywendiyek dî kak Hêja? Êvar baş. Êvar baş ser çava. Xêr hatina seydayê dikim. Gelek spas. Bê zehmet min ji pisyarek ay esra xwe ser min zaxo. Sê wecbê taleba ji min ê teyîn baca sendîkayê ji min a hey. Bes wereqet gazê ê gica yanî bo min an sax kirine. Wereqet çi? Wereqet gazê. Gazê. Ez sax ku serim. Belê. Belê. Here vebî. Başa spas geheş kak hêja. Dest xweş kak Elî fermo. Kuşka san çanî başî. Ser çavet min bira zor spas. Xêra namê vanê dest ke. Spas gelê me. Ser çava. Ez ê Nahiye Qesrûkê. Belê, xweşhalî, kerem ke. Memnûn. Geracek hebû li berê xirê kiriye dikan û ke ew sayiqê ber bîne ser şarayênê xwedê qebîl naketin. Ez xwe ne sayiq teksîmek diye bes ez dînime têm û çûm tûrê re hemî nefer têne ser şarayê ew geracê lê standiye kiriye dikan bi xwe. Ejo kê wele kiriye ez nizanim. Ba mudîr nehiye ma ew ew mudîr oşoyîs mudîr eytin ma nabînî yanî çi xwedê qebîl ket bû çi welê diken. Baş. Wê zirxe nehiye yanî ew dikan xir kire dikanê ji difir û şino doyne bi îcar taksî ji bi rêz ser şarî devê boranê vewê heta vêw. We. Bila vê kerem ke bibîne hemû ji bila bên bi rêz kenê. Dest xweş. Zor spas kak Elî bi rastî ev zanyariyekî baş bî heke rast bitin ku geraca wan jî hat bi standin û em hêvîdarin her cihekê ku tiştekî wisa hebitin niha peywendî me vekit rasta xwe. Babê Reyanî dê wergirîn fermo. Selam aleykum. Selam serçava. Çay bira başin. Zor spas sema tu sax bî. Hîn baş in? Baş elhamdülillah memnun. Bernameye spasî pê dikem. Zor spas. Belê babê Reyanî. Muhammed Muhammed Selim. Belê. Nizam tiştek televizyonê xerîb gotî. Ev 25 sala seyx taksî me. Belê. Û pa min sorek jo qulipandî û min xirama wê sorê jo dayo. Û heta vê gavkê jî kesê rojekê pa dest karî bû me nekiriye gotî harîkariyek an seredanek an tiştek. Hema eslan ev 25 sala seyx taksî me mehema dihokê xwedê wê kireşî ku Mihemed Selîm bidî. û ez her sal jî pa wekî bêjeke ku endamê sendîkayê bid îleyê û em jî wan 15,000 dînaran dîn. Em ê bajo ci dîtkîn ya wî dîtkîn. û piştî hingê wextê sendîka malê xwe tasih dihokê nekir û şerhê dihokê nekir û gerajê dihokê nekir û mirova tehdariya teksê kir dûre qeadekî nerawestit. Me ez nizam ez rastî dibêjim bila dilê wî jî nemînet. Yanî hîç rojekê min bo şîş sendîka dihokê bo me bo teksê nedîtiye. Baş. Geheşt babê Reyanî zor spas bo peywendiya te dest xweş. Kak Ne'met fermû. Kak Ne'met. Belê. Fermû. Çawan bajin? Zor spas berêzî. Spasiya bernameyê dikim. Gelek spas. Yara min bû gerajê Şêxan e. Belê. Gerajê Şêxan. Şêxan? He, gerajê Şêxan nû ke em bê dirist kire jî xir soret xisûsî ne dê da. Xir soret xisûsî ne yani taksî tê danî ne. Divê îlacekî li wete wext zû jî bikin. Piyara got jî nay bû qeziya ew behsê ku taksî ku xir mozif in tojû. Mozifî pişmergeyê pişmergeyê ve tu eyva rotbê no cet 500 lira. Heger şûl şûlê taksî neket ew naqedînî. Belê. Rotbê pişmergo diye. Belê. Ji wasa ya ra piyara me mave memnun. Zor spas bo te jî dest xweş kak Ne'met. Kekê Kawa fermû. Alo merheba. Merheba serçava. Êvara baş bîte. Êvarî baş serçava. Xêr hatina mêvanê do herkên kak Mihemedî bû bernameyê. Gelek berêz. Zor spas. Rastî karê sendîkakê karekê pêş çav û diyar e. Veke diyar her sendîkake hebît xizmeta te xekî diketin. Belê. Nisbet sendîka ve guhastinê em ku girêdaye bi hatin û çûna ya guhastina wekî dibêjin trombêlan ve yan karî ve yan kirêkarî ve. Berî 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 nike peywendiyek xwe tekirin ji babê Reyanî ji Duhokê. Belê. Yan ji min ve yanî sendîka wê çi çi ka elaqet an peywendî bi rêka ve nîne an ku tasa ve nîne. Ev karekê girêdaye ve bi rê cara bêjin bi rêk û pira ve. Û karê wan ez zanim xizmeteka xizmeteka pêşçav e. Kaka kaka tu şofêr î? Ne xidna wala bes xizmet ya diyar e Xwedê her tiştek karê xwe ve girêdayî dîdivêtin. Belê. Belê. Dest xweşiyê lê dikin karekê pêşçav ekî sendîka herêkê karê xwe ve Dest xweş bide kaka zor spas bi rastî her kesek pêwendî me vebkirtî azad e yanî ew boçûna wî ye yanî ew bêjit min ez niza hebiye an êk bizanit hebiye ev her kesekê boçûna wî ye ew Belê belê. yê boçûna wî jî azad e yê çawa derd biritin û kak Mihemed dê bersiva her kesekê ditin û kak Mihemed jî dîsa herê azad e çawa bersiva wan ditin. Kak Şivanê ji Sêmêlê behsa mekteba kir. Belê nika mektebê teyn bijnan mektebê xwe rakin û. Ev xwe negotî rakin. Belê. Ya gotiye di nav sinorê bajêrvaniyê de ji nav sinorî rakin. Yanî gavê ew ê mektebê heqeyî bînîtin sinorê bajêrvaniyê kiriyan nike ji nîvê gasîkî heta Nadî Dohik em dibêjin sinorê bajêrvaniyê ye. Belê. Ew mekteb li wêrê çûna bîtin. Heqeyî bînte pişt Nadî Dohik bi xwe li wêrê mektebekê vekirin. Rexê dî heta Seda Dohikê Heta gelê Dokî sinorê bajêrvanî yanî dane bîte xebset nîveka du bajêrî da. Ewana ya gotî ji nîveka senterî diberêxin. Heke negotiye ezil ken. Yanî gavê wî wê mektebê negotiye mekteba xwe rake em dê van sal dê ezil ken. Gotiye ji senterê bajêrî biderêxin. Senterê bajêrî ji ber çi dana bîte îzdîham wan hîn hemî zanin. Ew xwe yê ganze dikin bêjin şo sewere gelekî senterî da em neşên bêno çin. Wextê mekteb jî dan her mektebekî 30 sewerekê gel ew di nîveka senterî da bin dê Şara hemî negirtin. Ji ber bêjinê beş sinorê bajêrî bi derêxin. Yani jinê veka sîkê bi derêxin. Na bêjinê ezil ken. Yani nuka ew mekteba xwe bine cihek dî. Bine cihek dî bes net sinorê bajêrî da bîtin. Yani heqeyê bîne nadî nike em di vî rexê bîn bîne pişt nadî dihok. Edek çora dirist e. Ev kêşe geşte dev cenabê hewa û Ev kêşe me nehatiye bes ez pê zanim. Wê roja li dev cenabê Raid Reşîdî bûn ewî ev sehbete dikire wê mirorê. Yani daxilî da bajêrî da çênabîtin navsîkê da. Belê. Baş e. Kak Salimê jî got ke raşt nîne me behs kir. Kak Hesênê erkê şofiye şofê ye pênasa ke diye betûn û erkê we ji ke berevaniyê Belê. şofêrî biketin. Çi endam bid û çi ne endam bidin. Belê em her endam me ewlî got de. Endam bîtin be taban endam bîtin em çêtir Piştevanî bes wekî jî şofêr def me hemî şofêr e. Yê îcaza umûmiye bîl def me şofêr e. Em berevanî jê dikin. Yê bê de def me nede em berevanî jê dikin. Heger ne endam bijî bi tu hat û gihanda we kêşa xwe hîn dîsa her Em her çûnê berevanî jê dikitin. dikin. Zor baş e. Ka kêja behsa ku sayeqê Kûsterê ye Belê. û behsa wereqên gazikê ku Ka nadine kêjay wî. ew rast e. Ev ê tu wisa ça Ev ê wereq taybet gaz. tînon ben. Çêbî têle dane bîtin. Ew têlekê de gazê denê. Çi bû? Înan û birina hewlatiya. Ew çêra dane bîtin, qutabiya pare tîn durbetin. Ew ji berê nigas nedaye. Bes yê hewlata bîn dibe çinku misaada hewlatî diketin ku seereka guncaye ew ê gazê denê. Ew diyare çêra danîne. Li bite hêlekî Belê, bite têlekî hêlekî de, de bitin belê. heta werqet Belê, gazê bidenê. belê. Baş e ev bû kak hêjayî. Kak Elî behsa qesrokê kir Belê. ku garaca wan nihe dukanin Heta nika garaca re ev arîşe bi me nehatiye ku qesrokê garacekê hey û kînen dukan. Bes bo pişt em ev dî demek kak Elî ew lijnek me hel şêxan em di agedarî wan kin çin dîvçûnê bikin ka ve çi mesele garac rast e garaca kîle dikan û biçine dev midîr neheye cavekê bi me bînin. Zor baş e. Eh, Babê Reyanî bice bersivayê de her çendeka kawayî berî te Xwedê bes tu Babê çi Reyanî jî dibêjî? ez 25 sala tu sayiqê taksiyê. Kak Reya Belê. Babê Reyanî şofêr el def me her qedrê wî el def me heye û her çi bîşte me jî her qedrê wî el def me heye. Bes Babê Reyanî bila bêjtin min sendîka dît û ez nam sendîkal kî ve ye. Xwedê kak Babê Reyanî nêre def min. Ez çi dinim ke min mutalebeka gînî me gotiye ew şofêrêt Yê kevin min vêtin ez bizanim navê wan bênim def min nivîsînê ew 20 sale û 10 sale 15 sale ez bizanim navê wan def me min ege sibayê tiştekê bîtin ku ew şofêrê ev kevin tirîn şofêr li def me da êkî bine siba êkî yarî bine siba êkî hadî bîtin hinde cara dara hino çûne ji me taleb ke ew şofêrê kevin yani ninke min daxwazeka kirî ew şofêr bê navê xwe li def me tomar kin êk ji wan babê reyanê jî bila bête def me û em memnûn în. Wek babê reyanê çi bêjte me jî ya duê jî em sendîka ne şarewayî ne. Yani em hemî gava daxwazê şarewanê dikin ku şo ewan tasa çêkin ew bes wekî dî em ne şarewanî em çin tasa çêkin. Bele bes we hemahengî heye li gel şarewanî Bele bele me gel her her edekê her edekê rêgî bêde girtin rêgî bêde girtin şofêrekî gandin şofêr gandin ev rûke wek psiyara babere şofêrê me yê xetê zirga mesulê wan telefonek bom kir gotî me Rêkê de gotiye biraderekî li derê xanî xwe hende tasayê çêkirîn. Ew ew dê danan rêka girtî. Min gotiye her def min dîrê şarevaniya wê rexî yê çar def wek sendîka çar def. Ya gotiye ez dê çareser kem. Wextê kes nebêjte ma ma wê nizanîn. Belê. Ma ez ê rama herekî li derê xanî xwe tasayê çêketin ma sendîka çi zanîtin. Bes bila bên bêjin em dê pisekê neke ne qanûnî bîtin em jî qebîl nakin. Û niha tu dixwazî çikî ew şofêrên ku bo mudetê 20 sala 25 sala şofêr in. Em hez kin bên navê xwe li def me tomar kin. Da bizanîn ew şofêrên me dikevin in da navê dan def me hebin. Baş e baragahê we li kî ve ku ew bêne def hewe belkî. Baragah me def Cama Azadî. Baragahê Yekîtiya Kirêkar Yekîtiya Kirêkara. Li wêrê sendîka veguhastinê ya li wêrê. Em ê li wêrê. Zor baş e da ku bo bîneran jî diyar bitin. Kak Kinametê dibêjin heke geracî ji bo şêxan çêkin dê hemî bine siyaret xisûsî. Eger gerac çêbû Daxwaza wan eger gerac çêbû taksî ne. Eger gerac çêbûn nabine siyaret taybet. Wî demî dê wî demî dê qanûna xwe hebe ka kî dê çi ser wî geracî de. Qanûn hebîtin. Belê. Me li cinê xwe sendîkî li wêrê heyîn diçine wêrê sara taksî nebî çênabî li şorketin. Wê gavê gel daira hatin û çûnê em dê îcraata wergirîn. Nûke di vê gavê pêt rabûyîn daira hatin û çûna rabûyî wek hemlekê ew şofêrê li derê ser saet çûnen firada nefera bar kirin. Ebe çend girtin û tehedê ser çekenê dî zêde gaviya nekin bila biçine gora parê. Bele. Baş e. Gelo tu dibînî geracet me geracet mudirênin wekî pêdiviyat ne çêkirin? Xwedê pêdivî nehatiye çêkirin bes dî vî wextî pêdivî ne yanî baş e. Bes hêdî hêdî çêd bin. İnşallah dê em Yani bêjin cihê neferînî ne mesela ew kesê çine wêrê rînixwarê yan jî ne hemî girtiye ku sarmal wana dilt yan jî tafil wana de yan jî ev ev hemî welatên pêşketî yan jî her welatekî dî jî yanî hesaba Wî kesî dikit ku mirov e, ew ê bête wêrê bo mirov hatî çêkirin. Kewate mirovî pêtivî îstîrahetê heye berî etat bête veguhastin çunku belkî texîr bi têviya neferan in. Taybetî jî bo cihên dîr wek bo Edirê û Şêxanê û bo Akrê û bo Amêdiyê û bo Zaxo ev e hemî cihê dîr in. Yanî dê li hêviya neferî bi tişt nîka dê çitin. Naçit vî kiser. İnşallah li ber e garajekê modern çêkin. Belê. Ku ew ew cihê cihemî nefera û kafeterya te de hebin û heta ya gotî misteşfa û merkezet polîsa te de hebin yani garaca cî modern dê de çêkirin. Lê li kî vê te çêkirin? Ez dibêm li mifreqa Dihokê rasta Evrostî. Baş. Kak Şivan gel me fermo kak Şivan. Ser çava kak Şivan. Spasî mêvanê we jî dikim. Her sax bî. Bira min pirsiyarek heye. Belê. Beşa vê digovê gelek daîra şûn dikin, daîra û şirîka dewamê dikin û daîrê xwe dewamê nakin û budçe jî werdigirin. Û çi bêjim bo vana? Yani digovê mesela ez gelek pê hesim gelek gelek yani teqrîben saba pêş ez pê hesim digovê daîrê dewamê nakin û şirîka dewamê dikin û budçeyê şirîkî jî werdigirin û li îdê jî werdigirin, daîrê jî werdigirin bes daîrê dewamê nakin. Yani mûçe jî hene û karê taksiyê û şûrê neferet dikin şofêr? Belê û mûçe heye û dewamê jî nakin, dewama xwe jî nakin. Dewamê jî nakin. Ne ew ew şirîka da şol dikin. Mûçe jî heye û ne ser taksiyê şol dikin, şirîka da şol dikin. Bes kak Şivan yek yek deqa gel me mîne. Bes bo me diyar ke yanî ew kese ev ê ku mûçe hene û dewamê nakin. Piştî hingê çi kar dikin? Yanî wekî şofêr, şofêrê taksiyê yan jî her daîrekî şûl dikin? Ne el kompanya dewamê dikin. Kompanya dewamê dikin? Belê, sayiqê kompanya ne. Sayiqê kompanya ne. Belê bira. Dirist e, geşt. Dest xweş kak Şivan. Kak Rêber fermû. Alo çawa bira baş î? Ser çavê me zor spas. Hema ku xelkê çemankê. Belê. Me çi geroş nîne wekî qasûkê em sewre çine ser şoreyê taksî ne. Hala me ji xira baboronê rostî ya wî ev diye. Ji me divê sekene û mevdekî çekin. Gerojek gerojekî wekî dukin girtî Belê. Li çemankê an duhokê. Kak Rêber. Li çemankê bo çekin gera. Çemankê û duhokê yani sîstemekê nî min girtî ço duhokê min girtî sîstema kebî mirovzanî dive min girtî ve gerajekê nahiyo çemankê min girtî nahiyo sersêkê nahiyo konîmasê nahiyo awsa sîstema kebî ku Nav duhokî de wesa hebetin. Belê duhokê jî û çemankê jî. Duhokê jî û çemankê jî dirist e geheşt. Dest xweş kak Rêber zor spas. Peywendiya dî kî gel me ye? Kekê Ehmed fermo. Ehmed bro. Dem baş serçava. Bro çare başî. Serçavê min zor spas. Bro min pirseke bê Şêlazê telefona te dike. Min xusûsî hêjta li gel taksîya şoqên Şêlazê. Belê. Belê û li gel ciwan jî bedeke saytira saet e. Sayîq taksî jî li geracê. Yani hêjta çê bû nagê kirin. Yani we we kêşe heye ku xusûsî jî gel we şûl dikin. Belê yani berdewam dikin gel taksîya şûl dikin û hêjta kesê deynekî. Û bedeke saytira saet jî îhtiyadî ba dikin. Xusûsî. Belê. Cihê wê çawa ne? Şêla dizê. Şêla dizê ema be alayê ema gesa tekrar kene goza wî nefera bot ken. Yani gera çi cihanî ne? Bes gera jî heye duhî ke heye we got jî gera jî be alayê şêla dizê xusûsî geş ken. Belê. Baş kak Ehmed zor spas. Zor spas bû te berêzî. Peywendî dî me hene? Belê. Babê Sefînî fermû. Bura çawan baş e. Ser çavet min zor spas. Xêran û mêvanê te dikem. Gelek spas. Min ji her bû sexetê derelkê şêlazê bû. Ez taksî nexetê derelkê şêlazê. Belê. Sonra xisûsî wana ger em neferat beyn. Eva serê salê heta vê navê ez sê rojê çûyim. Serê salê heta vê navê ez sê rojê binê bar kirî. Belê. Belê saetekî berî têlê hatiye ve. Ama çend car jî me gota şorta jî şorta jî dê bes dergê sazê lê zortirê me heqê tê ve. Pişt me bar meşhûle pê ne. Ew şorta donayne wêrê bi xatira wa nefera wa sayê xwe dilwêrê ne rast bin. Vê gavê ew şorta yê nefera bi sayê xwe dirist dike. Em hêvîdarên ku çi guheye ku rojê bê ku çi guhe dikin. Bel, baş geş. Zor spas babê Sefîn dest xweş. Ev kêşa xisûsî dî çawa êde çareserkirin ew jî ne desthilata we de ye yan jî vê her sîstemek bête çêkirin ku ev karê van ev e van PTV bi kar ye çi karê dî nînin ku cenabê te her behsa han dikir berî em bêne di bernameyê de jî ku tu ne li gel hindê û ev ê henê PTV bi karî pitirê he çinkî tenê serçaveyê yan jî jêderê jiyana wî ev parê ku ji teksî digihete wî. Berî got mem sehbet kir. Derê sey derê saet. Ku ne ve salek ev de 15 sal ev mişkile me hey. Taban daira nûçûna pê ve. Em wek senkat pê ve, daira veguhastina pê ve. Hewlatiye, hewlatî lê çîtin. Şofêre dibe sara xwe ke det kolankekê da. Hewlatiyê çi lûrê siyar bît. Hewlatî berê wî gavê digotî gorapana me ya dîr e. Pişt nadî dihok bi. Nûke gorapana nîveka senterê dihokê de. Ema disrê şoreş. Ew geracê wêrê şêraz dê dêre loke hemî li wêrê. Yanî nîvekî da. Hewlatî ma heke şîna bêtir çitet geracê sara xwe bizanin kîşke siyar bît çêtir am çitet kolanka da. Ya duwê jî. Berî nûke berî çend roja jî Nûke jî daira hat nûçonê hewa ka derêxistî ser van şofêrê xisûsiya kolan ka dawî teksiya jî ew neyêne diyara jî da hemleyê digirin. Eve çend hatin dî jî çend teqrîben an dibin xede bagêrê şeş heftek bûn gotî ser em ê girtîne çûne dev hakîmî teada ser xwe şekil êdî vî şolî neken. Û îşila em ê dîve û em ê dîvçonê dikin yanî em ji wan şofêra bawer ke em ji wan şofêra eciztirîn. Çunku me divêtin ew şofêrê gora banê venefera bar diketin em zanin kî şofêr e. Sibayî her Îşkarek rê dedin em dizanin kî şofêrî ew neferê birî. Bes nûn ke em çi zanîn ka yê kolankê di nav şofêr em nizanin kî şofêr e. Sara taybet e, sara xisûsî ye ya şolî ye em nizanin kî ye. Û nike jî ez nike jî we'dî deme wan ew ê telefon bila bûm reqemê wan şofêra bîne wan sara bîne ew ê taybet. Ev ê 10,000 me bû me reqema bînin. Wextê bû me reqemî neyîn tin ma çi zanim kî şofêre bar ketin. Daire hat nû çûn erbêj deme bû me nemrê wana bînin. Ev çend carî hewlatî xwe jî gel çend. Hewlatî çitin hewlatî çitin şîna bête gorebanê ya çitet mehela şêle mehela kir got kolan qedar gel siyar bîtin. Ev çend cara jî me gotê bo me nemrê wan siyara bînin heke neyînin. Baş alî emnî ve tu nabînî baştir e ku ji geracê lê siyar bit her eger bêt êk bi pisyara wî jî kin ew ên geracê dizanin belê neferek hat filan siyarê wê birî. Nûke من bime te hewlatî arîşe ya hewlatî jî ne bes ya şofêrî bitine ye. Wextê hewlatî dibêtin gorepanê siyar bîtin. Hewlatî gavê emîn e zanîtin em jî zanîn ka gel kî siyar bû ew lijnanî lijna sendîkiya gera jî zanin ka ew kî siyarê ew hewlatî bige. Bes nûke wextê kolankekî del siyarekî siyar bû xwedê neke çop rê ve Mişkileke em nizanîn. Wî gavê em xwe lê nakene xwedan. Û nûke jî em gel daira noçûnê hevekê a derê xistî ku ewan rêdana nehêrin. Yanî wî gavê digirin ew şofêrê dest tesekin bes ez nûke jî bêjim bi wan bere dara bila bo min em rê ton sara bînin. Da deme daira hat noçûnê. Zor baş e. Derbarê kak Rêberê Çemankê ku wan jî gerac nîne ne li Dihokê ne li Çemankê û behsa sîstemekî ciwan kir ku yanî li geraca Dihokê jî wextê mirov çi tê ve mirov nizan kî siyaret kî yanî geraca giştî cihê wê destnîşankirî ne yan navê wê li ser Keko geraca giştî çî bî tune çûbiye wêrê. Ez a çîme yerê berî sê roj. Her hêlekê cihê wê sernivîsaye çî bî te dît bî cî. Ser sink Dihokê Qidiş Dokyay, Bamernê Dokyay, Amêdiyê do her yekî cihê wê navê wê lê nivîsiye. Sarit kanî masa cümelê hebûn. Yê çeman jî bes wextê neyêne wêrê nefera bar ken. Nefsî wan ew li derek ser le saet wêrê bar ken. Gelek tertîp heve diyar nîne yanî wekî geracekî modern bit yanî. Eman berê got me gotî. Yan geracê hindek welata heta navê wan kesa tomar dikin yanî ev jimare siyarê derket hinde nefer gel bî filan kes filan kes li gel xwe birî. Ev jî bû temîna jiyana wî kesî ye. Xas vê gavê jiyan yanî wekî jiyana berê nîne em bêjin eva min nas kir û ev e biraderê min hema dilgel çû teweke ne ala ne bajêr jî berev boşatiyê çiten û vê ten jiyana wî kesî jî ser milê wî gerace ye mesela bêjin gerace madem sendîka heye û daîra veguhastinê heye kewete bêtin ev hemî tişta li berçav bigirin. Keko bawer ke ew geraj me li jinek hayî tema ne bes sendîka ye. Daira veguhastinê ye. Daira hatin û çûnê ye. Nûnerê ye. Nûnerê sendîkayê ye. Ev e nûnerê asayîşê ye ku heke çekê emnî çek çêbîtin yê li wêrê. Ev e hemî yê li wêrê. Nûnerê şarewanî ye. Ev tişte xerek ew ê tertîb bikin. Bes eger şofêr neçite wêrê me hêla kanî masê hebû birader hatin ku seyda neferek nehate wêrê. Ew şofêrê wêrê çi ketin. Cara xwe ew jî lê da çû derê ser le saet. Bes eger hewlatî ew ê telefon ew bêne wêrê di sare jî hebin. Wextê sare nemo bila bên gavan zêd xwe bîne dev me ke me bo nevekir bila wê gavê bêjin bo me çi nekiriye. Baş e. Derbarê hêla ku hêl ça dest şofêrî dikevitin ku hindek meselen tu hêlê de navê tomar nekide ji ber hindê çi te di kolankekê de yan ser rêkê wan nefer dê ça dest kevit yan çawa hîn pê rêk bitin rêk pê wî te te dan ku hêlê şûr. Taban hêl Tabiî daira hatime çû ew diye muwaselat ya veguhastinê ye. Her çend heyvek hem çend sale carekê pişt tê de kêşan. Nike dê şofêrê tin taleb ketin min bê çime filan hêlê. Em dê pesendekê deynî bo. Daira veguhastinê. Ew dê dan navê tan dan nevêrê. Salê carekê an salê du cara dê pişt eger me zanî ew ê hêlê ya pêtivî hine sewerane dê pişt kêşîn ew navî derkê dê çite wêrê. Dê bo kartê çêken dê ew dê xwe dê çite wê hêlê. Bes eger me zanî ew hêl bone gelek sewere cihê nakir manê wê jî gelek afrekêne ew jî dibe bîte arîşe. Gazindek gazinde ji gelê hene ser hatina taksiya û we nêwner jî teyn nav gel wan kompanya ku evê siyare hawirde dikin înin. Tu çi dibêjî bo yekê ku hatina taksiya berdewam tendurist e dirist e enî bêtin yan jî hîn çi dibêjin an jî we çi hewl dane ku îdî bes e rêje hinde bes e bo Duhokê yan bo. Em nûner wekî sendîka me nûner gel nînin. Wel gel nînin? Û em sendîka gel hinde jî nînin hinde sare daxil bûn. Yani ev ev çend dehan kitab me dane parêzgehê û me dane dara noçonê û em ne gel hinde ne hin teksî mişebûne. Çünkü Başa hîn ne gelin we çi kiriye mesela dengê xwe bo kî ve bilind kiriye ku. Ne bes şare hatine girtin. Nuke 12 13 hezar teksî bes senterê bajarê Duhokê tên. Subahî ewî şofêrî şoriş me divêtin. Wextê şol nema dê ganz dawêtin bêştin min şol divêtin. Çünkü me dibî bu şevê la hinde sare bên. Bes me jî çend duhan cara me ya taleb kirî me kitabê dayne parêzgehê me dayne ku em gelin dinîn ev sare hinde tên. Hûnûkê jî em tiroj dîn ku ev sare helek lê bêtin. Bêne rastan. Belê. Berî heyamekî we li kongrekê cenabê te amade bûye ke tu me kurdî behsa kongrê bikî merem jî sazdana kongrê çi bî ku li Urdun hate sazkirin. Kongrê nîvdewletî ye yê em wek sendîkayê Kurdistanê jî em udûyne tu yê munazama nîvdewletî de kongrê wê heyvane hat kirin. Em wek sendîka Kurdistanê jî ez û du endamê dî em çûbûnê wê me dikirin. Me çar poste bi dest xwe veyînan wek sendîkayê Kurdistanê. Postê afret as yani şofêret afret. Xanim Veman Hesen derkeft ku nûnera Iraqê. Belê. Ew êka di her vema ew êka Basrayê derket nûnera Iraqê gel munazamanî û dewletî dibin ew dî. Sê postê dî min dest xwe veyînan. Postekê te neqilbar yani sewaret hatino çonê. Ez ê bûme nûner munazamanî û dewletî ve pêş Iraqê ve. Postekê dî lijneka tensîkî ya nîvdewletî ku du nûner her dewletekê du nûner bûn. 14 dewleta wan deyn dan. Em sê mesê xwe li bijaş Iraqê xerekê. Kurdistanê ez bûm du jê Iraqê bûn. Ez yekê derkeftim. Jinkekê ya Basra ew ya duê derkeft. Şinî êkî dî diviya bû uzwê lijna tensîkî bîtin pêş her dewletek êk viya pêş bo li uzw ew jî da. Me her ew jî bû ez wek pêş Iraqê xerekê bû ez Huzumet Belê. Demê me bi dimahî kat zor spas bo amadebûna te bo. Bes men wî piçe min jî sopasek hay ez arasa hende rêveberiya Bes kurtî gelek kurtî. Ew ê harîkariya me ket wek rêveberiya veguhastinê. Belê. Rêveberiya hat noçonê, diğer rêveberiya şarewaniyê, rêveberiya berhemê gazê. Sopasek ez dil sopasê wan kem ku hemî gavat hevkarin gel me û gel parêzgehê Duhokê. Baş. Parêzger hemî gavat Piştevan e bo sendîkayê. Zor spas bo te jî. Belê bîneran zor spas bo mêvanê me hêja Mihemed Mihemed Selîm Serokê Sendîkaya Veguhastinê li Parêzgeha Duhokê. Hêvîdar im babetê me ev rûke jî cihê razemendiya hewayên hêja betin û gelek spas jî bo pêşengeha Kişmîr bo dabînkirina cil û bergên min û em pêşkêşkara Îvara Badînan. Pêşengeha Kişmîr jî opşineke heye ku bijin du parça bikire û parçeyekî bi diyarî ye û hêvîdar im hîn seredana wê rê bikin û li vê rê jî tenê maya spas bo hewa û bo hevalên min yên pişka kontrolî bi xatira hewa û Xwedê digel hewa bin.